تا ji Spartakûs hetanî roja me ya îro mîrasa evîndariyê ji me re maye dema ku lûtkeya çiyan derbas dibe. Çekê daniye ser milê xwe xeyaleke nedîtî ye, kî dizane li ku derê evînê ye. Di dema şabûnê de çavên wê bi stêrka qurixî hêsar nebûye lûla tifinga partîzanê nobedar. Neqeyde ji min kenheşîna min, bihara barhêvî me min neterkîne. Paşê ez ê hesûdiya sibeh û rojê helbestvan û dengwêjan bikim. Ji roja ku dinya ava bûye ve wan hevdû neterkandine, her du çavên min, rê hevalên min. Min bihîst li serê çiyayan, li ser sifra sorgulanî. Ger çavên min şavên te bibin û hêdîka bêne girtin, ji bo avakirina bihûşta li ser rûyê erdê, westandina şîrîna şerê evînê xwe li çavên min pêçaye. Westandina şîrîna şerê evînê xwe li çavên min pêçaye. Xwe li çavên min pêçaye.